Vejînin ji nû virê hinek ronî bidin ser Qamişlo wek bajar, ser pêkhatê wê na, ser xweşikbûna Qamişloka Evînê. Bi rastî jî di pêşgotina pirtûka me de a mamoste Nicim behsa wê na kir, ji xwe yanî beşek ser Qamişloyê. Qamişlo sala 1926an de ava bû. Ez naxwazim dîroka wê nabêjim, ez dixwazim bêjim Qamişlo wexta ava bû, ev cihê em lê cihê Kurda bû. Mala Nizamedîn, mala Qedûrbek, mala Ebû Eyşik. Xwediyê Hilêliyê gelek malê di ev xaka wana bû. Frensî piştî vekişandina wana ji Beyandûrê sala 1923 çûn girê Qero ya Qîro. Ew jî nav nêzîkî Nisran û Hilwa de ye. Bi rastî ne cîkî îstratîcî bû. Xwestin ku herin cîkî îstratîcî ew jî hatin Nêzîkî bajarên Sêbînê, cêwiyan Sêbînê Qamişlo hatin nêzîkî wî bajarî, cîkî stratîcî bû ser xeta tirênê bû, tirêna ava ji Hamburgê gerek bigiya Bexdad, piştî Bexdad gerek bigiya Besra, ew cî bijartin û xwestin bajarê Qamişlo lê ava bikin. Piştî Şerê Cîhanê ê Yekê 1914, 1918 hûn zanên dewleta Osmanî herifî, şikest, têk çû. Dewleta Turk ava bû. Dewleta Turk yanî wal navên xwe dikir a Toranî xwestin welatkî ji Torya, ji Turka, ji Turkmanistanê heya cê ku ew karibin destê xwe dên ser ava bikin. Ji ber wilo jî Turka kesên ne Turk nav xwe de qir kirin. Destpêkê Ermen bûn. Fermana û qeyrana Ermena rabû sala 1915 nêzîkî milyon û nîvik ji Ermeniya Ermeniyê di nav Tirka de dijîn xaka wa ji wan stendin û ew kuştin û bi dû wana de Kurd bûn. Piştî şoreşa Şêx Seîd 1925 de nêzîkî milyon kesî ji cê wana bar kirin. Wilo jî Siryan 1920 Sêfo ji ber wilo miletê di hundirê Tirkî de dixwestin ji wê desthilatdara Tirka xelas bin. Wexta Frensî hatin bajarek ava kirin, ew jî ev cê em niha ka lê dijîn bijartin û navê wê nakirin El Qamişliye. Ji xwe niha ka hinek pêşindan derkevin çilo navê Qamişlo guhertine, navê wê nakirin El Qamişliye. Ji bo em zanibin El Qamişliye ne Kurda lê kiriye, ne Ermena lê kiriye, ne Suryana lê kiriye, Fransiya Pierre Thirier ew mulazimê Fransî ê desthilatdar bû li bajarê Qamişlo, wî ev nav bijart û nihaka jî li ser dîwarê şaristaniya şaredariya bajarê Qamişlo de ye. Ser ji ber wilo jî Heger miletê heger Kurd, Ermen, Siryan, Siryanê Xirîstiyan ê Katolîk û Ortodoks, Ereb hatin Qamişlo ji ber zulma Tirka lê taybetmendiya cihwa ew bû ku Frensiya ji wa xwest ku ew bên Qamişlo. Yanî ev miletê di ji zulm û zorê hatin. Cihû Frensiya ji wa xwestin bi belge ji wa xwestin ku werin bajarê Qamişlo me nih ava kiriye, derfetek mezin ji bazirganiyê re heye, em hêvî ne hûn bên vê de. Hûn jî dizanên ku Cihû li Nisêbînê kevnar in, bi hezarê sala li Nisêbînê dijîn, li Zaxo bûn, li Mêrdînê bûn û 68 berî zayînê Nebûxadnetsar wexta Cihû Sorgon kirin, birin Babil, ji wan dibêjin Es-Sebîl Babilî, du sebî ne. Es-Sebîl Babilî ew li Babil bi cî kirin, yanî nêzîkî yanî teqrîben nêzîkî nîv melyon kesê ê ku cihû birine du car û ew jî li seranserî Kurdistanê bi cî bûn. Madamî li Kurdistanê bi cî bûne, bi zimanê xelkê Kurdistanê xwe fêrî kurdî kirin, bi hezarê sala di nav kurda de bûn, bi kurdî diaxivîn, cil û bergê kurdî li xwe dikirin, yanî di nav kurda de bûn, ji bo wan digotin cihûyê Kurdistanê. Bajarê Qamişlo wa jî bi hevdûr da û stendin û hatin mezinê wana, hexamê wana Mûşê Nehûm Ebdella, Mûşê Nehûm Ebdella wek hexamê wa bû, wek mezinê wa bû, mezinê civaka wa yî milî bû, hat li bajarê Qamişlo nerî sala 1926 an. Piştî piştî wê na vegeriya vegeriya bi cihwê xwe re da û stand û biryara xwe standin gon bên Qamişlo. Şevkê şevkê tenê nêzîkî 650 cihû ji Nisêbînê hatin bajarê Qamişlo û cihû bûn beşekî ji xelkê Qamişlo. Xita dibêjim Cihû nihaka cihû nav me tune ne. Miştaz Yûsif re got, Nihaka em berê xwe didin sînaa, em dirin sînaa, em dixwazin bes yekî ermenî hebe. Em berê xwe didin ermenî, em jê dixwazin otombîla me yî bê çi bê çi sinetê di nav destê me de yî got ew çareser bike, ew saz bike ça yanî wilo jî nihaka mixabin ermenî jî di nav me de kêm dibin, em hêvî ne ermenî bimînin wek beşek ji vî welatî. Suryana şaristanî anî Qamişlo, ev Qamişloka xweş tiyatro anîn, sînema anîn, çapxane anîn, pirtûkxane anîn, Kurda tenişta wana yanî ev pêkhatê Qamişlo wek mamoste Kemal got her yekî ji me beşek ji vî bajarê hanê ava kir bi bandora gişa di vî bajarî de heye îro ez dixwazim ser cihwa biaxivim. Cihû wexta em dibêjin cihû hûn jî dizanin di dewletê wana hebûn li Îsraîlê ya li Filistînê yek jê Samîra bû yek jê Yehûda bû her du jî Samîra Aşûriya şikenandin Yehûda Kildaniya Nebûxadnesar ew şikenandin birin li ser ji Şamê heya Babil. Her digan cîkê hinek cihû li wê de dadiketin û cî dibûn. Cihûyê Kurdistanê taybetmendîk wa li cem cihûwa heye. Cihû ê nihaka ji wan dibêjin Mizrahî ê şerqîn ê Sefardîm ê xerbîn. Hinek cihû ê xerbî, cihûê Yonanê ya cihûê Îspanya, ev cihûê ku li wan dera dijîn, ew cihû ê xerbîn ê Sefardîm û bi rastî yanî ti têkiliyê ew û Mizrahî ya ê şerqî tune ne. Cihûê ez em behsa wa dikin îro cihûê Kurdistanê ya cihûê Qamişlo, ew cihû jî Hûn dizanên di Şamê de hebûn û Şamê dijîn, taxê wana hebûn, taxê wana girtî bûn. Jê digotin Gîto, taxê cihwa, hawîrdora wêna dîwar dikirin ji tirsa xelkê re. Wilo Helebê jî hebûn. Li Helebê, cihwê Helebê ji ê Şamê bêtir bû û bandora wa jî gelkî bêtir bû, ji ber ku cihwê Ewropa û bi taybetî cihwê. Îtalya wexta hatin vê de wexta dewleta Osmanî hat vekirin yanî wexta ticaret çêbû navbera wa û dewleta de hatin Helebê bi cî bûn. Lê ê Qamişlo ji deridora Qamişlo hatin. Ji Mûsilê hatin, ji Emadiyê Amidiyê hatin, ji Zaxo hatin, ji Nisêbînê hatin, ji Mêrdînê hatin. Hatin Qamişlo bi cî bûn. Yekemîn tax li Qamişlo hat avakirin tikaribê taxa Qamişloyê ew jî a Qidûr Beg di dîrokê de mala Qidûr Beg Elî Ebdilqadirê Elîzadayê Millî alîkariya şoreşa Şêx Seîd kir, sala 1923an ew sorgon kirin, hukmê îdamê pê derxistin, hat li ser çemê Ceqceq, nêzîkî Qudûrbek serayek ava kir, qesrek ava kir, ji xwe em kurd ji xaniyê mezin re em dibêjin qesr, qesra Qudûrbek bû û ji tirsa re hat li wê de. Bi cî bû. Sala 1923 berî Qamişlo ava bibe, hinik merivê wî na, hinik alîkarê wî na, hinik cenanê wî na, hinik karmendê wî na li derdora wî na kom bûn, yanî Qesra Qudûrbeg û di sê xanî, Qesra Qudûrbeg û di sê xanî li Qamişlo hebûn. Wexta Frensî hatin, têkilî bi Qedûrbeg re kirin, bi mala Nîzamedîn re kirin ku bajarê Qamişlo ava bikin. Çihuwa yekemîn, duwemîn tax li Qamişlo ava kirin, ev cih taxa Qamişlo a nêzîkî sûka Izra. Dest pê kirin wek min got nêzîkî 650 kesî hatin bajarê Qamişlo. Sala 1926 a baranê gilkî giran bi ser Qamişlo de hat, hûn jî dizanin avahiyê xelkê ê herêmê ji wextê Hemoker de, Hemoker yanî berî 8500 salî berî zayînê bajarek hatî, bajarek dîrokî hatî naskirin, heya niha ka xaniyê wî na ji xaniyê wa ji axê ne. Heya niha ka xaniyê me wek ê bav û kalê me bi axê, bi heriyê, bi pûş, bi texta û carna bi kevra dihatin avakirin. Wa jî xaniyê xwe sala 1926 hat ava kirin, mixabin ew sala ew çilê gilkî giran hat bi ser wana de, piraniyê xaniyê wana ketin, yanî dikarî bêjî Qamişlo wek bajar ji nû re hat ava kirin sala 1927 a. Taxa Cihwa hêdî hêdî bi cî bû û hêdî hêdî dest bi karê xwe kir. Cihû jî hûn dizanin tenê bazirgan in, tucar in. Yanî ji wêna baş fêm dikin. Heya niha ke hûn zanin ticareta dinyayê ji berî zayînê ji wextê ciwa di heya niha ke destê cihwa jî de yê. Niha ke tenişta wêna ragihandin. Di wê demê de mezinê wana jê digotin Elbarox, Mûşê Nahom, Mûşê Nahom Ebdallah xwest Mûşê Nahom Ebdallah xwest cihû karê xwe bike. Di wê çaxê de dolmendkî cihwa ji Nisêbînê hatibû, wexta dibê Nisêbîn cihû hûn zanin Nisêbîn bajarek kevnar e berî 3500 salî berî zayînê. Cihû di navbera Nisêbîn mixabin navbera her du dewleta de bû, dewleta Farisî û dewleta Romanî. Ji ew dibû yanî sînor. Geh diket destê Romana, geh destê Fursa de bû. Tim û dayê ew dibû yanî bi erebî nuqtet îltîqa. Tim bazirganiya wêna li pêş bû. Wê çaxê Ezra hat bajarê Qamişlo sala 1928 a. Wexta Ezra hat yekemîn dikan li şari'ekê ew wê çaxê navê şari'a Yahûdiya şari'a fireh bi erebî eş-şari' el-kebîr belkî a mezin be û misilmana jê digot şari' el-cami' em niha ka ev şari'a got sûka Cihwa li serê jêr dibe Şari' el-Cami' el-Kebîr. Wê çaxê Ezra yekemîn dikan ava kir, tenişta wêna sîh dikan ava bûn. Yahûdiya sîh dikan li viyalî û li viyalî re ava kirin. Dikanê hemî tiştî bûn. Dikanê rûn bûn, dikanê hingiv bûn, dikanê cil û berga bûn, dikanê etara bûn, dikanê tewabila bûn, dikanê hesin bûn, dikanê gazê bûn. Yanî te çi bixwesta yek diçû dikanekê ji wa dikana a Ezra be ya a xeyrê Ezra be hemî tişt lê hebû. Yanî wek mistewdakê, wek molkê mezin wê çaxê Ezra dest pê kir. Bûn nêzîkî navbera 250 heya 400 dikanê cihwa di Qamişlo de hatin avakirin. Taxa Sisyan min Haşta Yûsif re got taxa Ermeniya bû. Cihwa li Qamişlo taxa xwe dîwar nekirin, vekirî hiştin. Hinek ji wana Piraniya wan di taxa Cihwa de bûn, hinek çûn nav Ermeniya, wê çaxê Kurda û Siryaniya taxek de ava kirin. Taxa Emînê Perîxanê taxa Pişêriyê. Li wir jî bi cî bûn. Li derdora Qamişlo, Cihû hinek ji wana kevn bûn wek Tilşiîr, wek Nav Kurê, wek Hîmo. Wek Kodo û gundik way taybet hebû navê wê na anhaka nizîkî Cirmizê El-Uwêca. El-Uwêca gundê Cihwa bû. Ji xwe xelkê yanî Yahûdî cê lê dijîn, bazirganî dikirin, tîcaret dikirin lê ê li Uwêca bi cî bûn, ê li Kodo bi cî bûn li wan dera dest bi çandiniyê kirin. Piştî wêna hêdî hêdî cihû dihatin Qamişlo. Ji derdora wêna ji Mûsilê, ji van herêmê bû hejmara wêna, hejmara wana nêzîkî sala 1940 heya 43 yanî heya Frensî li vê de bûn, hejmara wana 4000 cihû di bajarê Qamişlo de hebû. 1936 a dest pê kirin xwe bi rê û pêk kirin. Kamê çilo em ê wek cihû em ê xwe bi ser hev bidin. Dest pê kirin meclisek ava kirin jêr digotin berî Suryana Meclis-il Milli. Çar, pênc, şeş heb ji xwe bijartin bi seroktiya Mûşê Nehûm Ebdala û Ezra li tenişta wî bû. Ji xwe re meclisek çêkirin. Ew meclis bû meclis wek dikarî bêjî meclisa siyasî, a dînî, a îctîmaî jî cihwar. 34 a jî ji xwe re kinêşit ava kirin ji kelpîç. Mebedek ji bo karibên rojî û li mêja xwe tê de bigirin. Ez dibêjim rojî ji ber ku cihû piraniya rojiya xwe li kinêştê diqedînin. 1938 de ew kinêşta hanê a bi kelpîça xera kirin, kinêşitik mezin ava kirin, nihaka li tenişta mekteba Amara ye, Amara pêveyî, mekteba Amara pêveyî, beşik ji wê kinêştê ew kinêşit yanî wexta Qamişlo ava kirin, Fransiya 40 bi çilî, 40 bi çilî mamoste Bazar didan xelkê. Mişêlê do dixwest belaş bû. Îca. Hûn bala xwe bidinê dê di Qamişlo, taxê Qamişlo de ya di dikanê Qamişlo de ya şer'ê Qamişlo 40 bi çilî dûra şer'e vedibe. Yehûdiya 40 bi çilî ser 1200 mitrî evê kinê şitik ava kirin ji du aliyan. Yek jê a havînî bû, yek a çile bû. Li navbera wa de jî hewşik heye, bîrik tê de ye. A havînî, havînî lê rojî li mêja xwe dikirin, çile derdora wêna kiribûn cêr û niştinê û cê xwe tê çêkiribûn ku çile jî karibin ji ber ku piştî Moşê Nehûm Ebdala çû ser dilovaniya xwe, Haxamê wana gelek cara ji Helebê û Şamê carna carna hinek ji wana ji Zaxo jî dihatin. Wexta dihatin ji warê ev Tewrata wa dixwend ya ji warê tiştê nakokiyê di navbera wa de ser rast dikirin, elmûm şîretê li wa dikirin. Ji ber wilo jî Kinêşta xwe ava kirin, piştî kinêşt ava kirin, xwestin wek miletê Sûrî gişî ew jî herin dibistane. Sala 1947 a piştî Sûriya serxwebûna xwe pêk anî, 46 a de ji xwe, 47 a de wek eridakê qedimandin ji Daîretül Mearif a Hisiça ku em jî dixwazin medresakê, dibistankê ji xwe re taybet vekin, wek ê Siryana hene, wek ê Ermena hene, em jî dixwazin taybetmendiya me hebe. Wê çaxê hikûmeta Sûrî muwafeqe kir û ji wa re dibistanik jê ava kirin, ew jî di wê hundirê wê kinîştê de. Hinek jê veqetandin û kirin dibistan û berpirsyarê wêna ev heya niha ka temendirêj be Staz Enîs Hinna Midêwayê bû berpirsyarê wêna hinek mamostê cihû jî hebûn hinkî Ereb jî hebûn lê piştî salkê girtin sala 1948 an piştî şerê Ereba û Îsraîlê piştî avakirina Îsraîl girt. Ew bazirganiya cihwa yanî ji xwe wexta em bêjin cihû ji xwe bazirganî bandorek mezin dilîstin navbera yanî wexta Qamişlo ava kirin, Turka çi kir? Turka wexta sînorê xwe ava kirin, xwestin aliyê Sûrî giş bimînin gund û ji bo bi çandiniyê û pez tenê mijûl bibin wexta bazirganiya wa hebe diherin Mêrdînê, herin Diyarbekir, herin aliyê din. Frensiya Xwestin bajara ava bikin, her bajarek Kurda li aliyê Tirkî ma, bajarek li aliyê Sûrî jî Frensiya ava kir. Ê destpêkê Qamişlo beramberî Nisêbînê bû. Dêrik ji xwe pêşî Eynîwer bû Dêrik. Beramberî Cezîra Bota bûn, Amûdê mezin kirin beramberî Mêrdînê, Kobanê beramberî Deşta Sirûcê, Serê Kaniyê gundik bû kirin bajar beramberî Wêranşarê. Qamişlo jî îca madamî bû bajarek mezin û bajarê sereke. Têkiliyê xwe bi Yahûdiyê Mêrdînê, Yahûdiyê Zaxo, Yahûdiyê Emadiyê kirin û bi taybî ji wan Yahûdiyê wek dostê wan a, wek merivê wan a ji va herêma dihatin li Qamişlo bi cî dibûn. Wê çaxê Siryaniya li Qamişlo xan û otêl ava kiribûn. Dihatin cem cihûê xwe diman û tiştê ji war lazim bû ji Qamişlo dibirin, dibirin Zaxo, dibirin Emadiyê, dibirin Mêrdînê û wilo yanî Qamişlo têkiliyê wêna bi va bajara çêbû wilo jî bi bajarokê mezin re, bi Helebê re jî û bi Şamê taybetî bi Helebê re. Ji ber ku Fransiya xeta trênê a navberê navbera Nisêbînê û Helebê pêk anîn, ew jî mehetek li Tîzîwan çêkirin, tê bîra we gişa Tometrîs hebû. Wê çaxê ji pê diçûn Helebê û dihatin. Wilo jî Qamişlo di aliyê şaristaniyê de li pêş ket. Yahûdiya jî xwestin ew jî li tenişta Siryan û Ermenan ew jî bandora wan di pêşketina Qamişlo de hebe. Wa jî dibistana xwe vekir, wa jî şanok ava kirin. Ka Mamoste Fewaz ne li vir e. Wa jî Mamoste Fewaz Mehmûd e. Wa jî xortê xwe û keçê xwe wê çaxê dan ser hevdu şanok çêkirin 1946 a. Şano li Qamişlo gelkî pêşketî bû di wê dema hanê de. Tê bîra we Can Aleksan ji Qamişlo bû, Selîm Hana ji Qamişlo bû, Fewaz Mehmûd û vê de wê evê bi dû de derketin. Wa jî xwestin di vê alî de cê wana hebe. Ew dibêjin ê ser wan nivîsandinê Siryana sîneme ji dest wana girtin. Sîneme ji dest wana girtin. Wê çaxê şano li sînema diqedimandin wana ji ber ku cê wana hebû, kenîsa wa hebû, li şanoyê xwe li kenîsa xwe pêşkêş dikirin. Wek ez dixwazim bêjim Ezra, nexwazim ez Ezra wek mezinê cihwa hat naskirin. Mala Ezra va nihaka hûn herin Mala Ezra li ser rêya çiyê a zêrker sûka cihwa eyn dikana Ezra di xaniyê wî de yî. Tu wilo bifitilê malik mezin e mala wî tê de bû.